Ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Ji bernameya Pirsa Me Xelata We ji bajarê Rimêlanê silav ji we re. Belê temaşevanên hêja, di vê xeleka xwe de em ê helbesta kurdî bikin mijara xwe. Em ê behsa helbest û helbestvanên kurdî bikin. Lê belê beriya gomgera xwe li bajarê Rimêlanê dest pê bikin, pirtûka ku me ji vê hefteyê re amade kiriye em ê bi hev re nas bikin. Helbest mîna razekê ye û hestên gelek evîndarên mîna Ferhad û Şêrîn, Mecnûnê Leyla û Romeo û Juliet di nava xwe de vedişêrê. Hevaltiya helbest û evîndariyê tu sînor nas nekirine. Di wêjeya hemû netew û gelan de evîn bi taybetmendiyeke pîroz di nava helbestan de xwe daye pêş. Di vê mijarê de helbestvana Kurd Anahîta Sîno ya ku bi hestên xwe yên tenik berhemên nirxdar pêşkêşî evîn û wêjeyê kirine, Berhema bi navê Ji ber ez te hez dikim min nivîsandiye dixê nava destên me. Helbestvan di vê berhemê de gelek helbestên evînê ku tê de hestên nazik bi peyv û hevokan re li hev hatine hûnandin pêşkêşî xwîneran dike. Piraniya helbestên vê berhemê li ser evînê ne. Evîna jineke kurdan û hatî ku bi hestine paqij, evîn bi durustî û dilpakî di dilê xwe de çandiye. Li kêleka vê evînê jî derbirîna gelek mijaran tê kirin. Mîna jineke qedexe di welatekî qedexe de evîneke qedexe bide jiyankirin. Zor û zehmetiyên di vê mijarê de çawa ne, bi awayekî helbestî tên vegotin. Anahîta di destpêka berhema xwe de wiha dibêje, Niha xwînerê vê berhemê vê pirsê dike. Gelo ji bilî evînê tiştekî din bala Anahîtayê nedikişand? Dozên civakî, welatperwerî û yên jinê bi taybetî bi ku ve çûne? Tişta ez dixwazim bibêjim ew e ku di wê dema nivîsandina van helbestan de, ango di navbera sala 1995 û 2000 î de, ku ev berhem hinek ji nivîsên min ên wê demê dihewînê, ez ji van mijaran ne dûr bûm û min gelek berhem di vê derbarê de hem bi zimanê erebî û hem bi zimanê kurdî weşandine. Lê belê min bi zanebûn hestên Anahîtaya dildar li vê berhemê bar kirine. Mîna ku berê jî min gotibû, evîn ji hemû dem û temena re pêkan e. Berhem bi giştî bi zimanê erebî hatiye nivîsandin. Lê belê derbirîna evîn û evîndariya kurdî dike. Di nava xwe de 45 helbestên bi hestên tenik dihewînê. Ev berhem ji Weşanên Yekîtiya Rewşenbîrên Cizîrê ye, di adara sala 2018 de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja. Niha me pirtûka xwe nas kir, pirsa ku me amade kiriye jî em ê niha nas bikin. Ji xwe pirsa me ev e, Helbestvanê klasîk ê Kurd ê ku bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin kî ye? Em ê rajin vê pirsa xwe derbasî nava niştecihên bajarê Rimêlanê bibin, pirsa xwe bi wan re parve bikin, ji xwe weke her car yê ku dizanê jî xelateke em ê diyarê bidin wa. Dayê dem hev re berê xwe bidin nava kolanên bajarê Rimêlanê. Merheba. Ehla wsehla. Çawa yî? Baş im sax bî çawa yî? Sax bî baş im. Ka dikarî xwe bidê naskirin? Solîn Reşîd. Ez ji Sêgira me. Sêgira tu girêdayî Rimêlan e? Na na. Gund ji dervayê Rimêlan e. Yanî dervayê ew jî girêdayî Rimêlan e? A a girêdayî Rimêlan e. Tu li vir dixwînî? A. Refa çendayî? 11. 11. Jêhatî te jêhatî? Taban jêhatî. Rastî ane qebam min. Rastî. Ekîd. Ey tamam te wen çawa wen Kurdî dibin Erebî dibin çawa? Na na Kurdî. Bes madek tenê Erebî heye. Zehmetî ji wer tune ye wen Kurdî dibin? No. No xweş e. Tu di Kurdî de jêhatî? A. Yani niha mesen pirsekê ji te bikin tê bersivê bidê. E taban. Hesab pirsa te. E gorî pirsa min e. Pirsa me jî girêdayî Kurdî ye ji xwe. Helbet we berî ye. Yanî ji xwe bername me navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanê jî em xelatekê didin we. Tamam. Erê. Helbestvanekî Kurd ê klasîk. Tamam. Bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Kî ye? Ez ê çar bersiva jî bidim te û tu ya rastî hilbijêre. Tamam? Tamam. Tamam. Baba Tahirê Hemedanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Eliyê Herîrî. Ez bijim Melayê Cizîrî. Tu dê Melayê Cizîrî. Yani te pê bihîstê caran? Na wala bes ino ke nizanim ez Melayê Cizîrî. Tu dibê Melayê Cizîrî. Tu çi ser Melayê Cizîrî dizanî ji ber ku te behsa wî kir? Melayê Cizîrî gelek mesela dersê xwe de me şi'rî bîne me dersên û ke mesela heyata wî me biye ha ev wisa. Ê tamam yanî tu wî nas dikê ji ber wê te got Pîrê Eşqê. Ez wî nas dikim lê nuh di navê dî te got ez wan nas nakim. A niha niha got rast be ji xwe me yê xelatekê bide te ne rast be jî em ê xatirê xwe ji te bixwazin tamam. Ê da baş e çekî dibêje berî xilas bikin. Na wala Xwedê ez bi xêr hatina we dikim û ser çava. Tamam baş e dizê te sax bê. Spas. Kam werin cem kî jî cem werin cem kî jî. Kî jî wê ser. Kam wer tu biştare merhaba ji te. Ehlen wesehlen. Çawa yî? Baş e tu sax çawa yî? Sax bê. Ka tu xwe bide naskirin. Sêvîn sala sêgira min. Tu jî sêgira yî? Cî hevala wê yani mana xwe bi hev re dişin û tê. Tu refa çend e? 11. Ha hûn her du di refekê de ne jî, hûn ji gundekî ne jî. Elbê wa nexwe di vê derê de gerek bersiva we her du yek bê. Tamam. Ez ê eynî pirsê zê ji te bikim. Tamam. Pirsa me ji xwe ev e, yani ez ê ji te dubare bikim. Helbestvanekî kurd ê klasîk bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Kî ye? Ez ê çar bersiva bidim te, tu ya rastî hilbijêre, tamam? Tamam. Aha. Baba Tahirê Hemedanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Eliyê Herîrî. Elî Herî? Tu dibê Elî Herîrî? E. Ha, tu ne wek hevala xwe dibêjî. No. Tamam. Yanî tu serê xelas te dibê ew e? E. Ê tamam baş e, em ê jî ser vê bimînin. Heger rast bê em ê xelat bidin te. Ne rast bê jî ji xwe tu li me bibûrî. Ê tamam. Yanî îhtîmal e yan tu serkeve yan hevalê te serkeve yan hûn her hûn her du jî binkevin tu nizanî. Tamam. Ê tamam baş e çekî dibêje berî. Ne. Tamam baş e spas dikim. Tamam. Merhaba Şirin. Ser çava gelkî bi xêr e. Çawa yî? Gelkî bi xêr ser çava hûn bi xêr hatin. Tu sax bê, nav xêrê de bî. De li bajarê Rumêlan ser çava hatin. Wey ser serên sax bê. Ka xwe bide naskirin pêşî Ez Azad im ji bajarê Rumêlan dim, ez karmendekê di Rumêlan de me û wekî dî jî em bi xwe ez ji bajarê Tirbespiyê me. Lê em mesela Rumêlan û karmendiya me di Rumêlan de û şerîka petrolê de fa belkî vê çê zanin û xanî hene dine xanî ve ji Tirbespiyê rabûn em em xelkê niha dikarim bêjim Rumêlan de ne. Em Rumêlan dijîn ha. Yanî niha tu bûyî xelkê Rumêlan. Em karin bêjim xelkê Rumêlan. Em çend salî te? Lê ez dibêjim ez hê xelkê Tirbespiyê me yanî ez hê ez xwe xelkê Tirbespiyê dime naskirin. Tu ji koka xwe xwe qut nakî? Nas xwe qut nakim na. Ji ber Rumêlan talî zanî çawa ya tê weka mêvandarîkê. Tu 20 sal seh salî dimênê tu diçê. Lê Rumêlan yanî bandora wî ser me heye û û karin bêjin saya wê jî ser me heye. Ev bû çend salê te tu li vê derê dijî? Xwedê bi bavê min jî karmend bû di Rumêlan de. Fa ji ber vê meselê ev dikarê bêje zêdeyî 23 sal 24 sal e. Lê ema ez taybetmiya min ya karmendiya min di Rumêlan de ev bû zêdeyî 14 sal e teqrîben. Ê baş mana xwe divê divê halê de heqê te heye te dibêje ez niştecihê Ez niştecihê Rumêlan belê a. Ê baş e em ê pirsekê ji te bikin. Niha bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Ê got zanê. Madem xelat tê dan em ê pirsê jî nas kin. Ê tamam. Ji xwe ê got zanê em xelatê didin wan wek me gotî. Ji xwe heke tu nizanî vê pirsiva ne rast be em ê xatirê xwe ji te bixwazin em ê herin. Em ê qehwekê. Ê tamam tu sax bê tu her hebê. Pirsa me ev e, Helbestvanekî kurd ê klasîk bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Kî ye ev helbestvan? Ez ê çar bersiva jî bidim te, tu ya rastî hilbijêrî. Me ji te re hesan kir. Gelek te hesan kir. Tu çar tu çara bidê min, dikarê siya jî bidê min. Na çar. Çar ser çar. Çar, sisê şaş in yek rast e. Ya, tamam. Tamam. Yê destpêkê Baba Tahirê Hemedanî, dido Melayê Cizîrî, sisê Ehmedê Xanî, çar Elî Herîrî. Kîjan ji vana ye? Pîrê eşqê bi wî navî hatiye naskirin. Pîrê eşqê niha helbestvanê Kurdê ser eşqê gelekî dinivîstî bi rastî yanî ê navdar Melayê Cizîrî bû. Ca ez texmîn dikim ew Melayê Cizîrî bê. Tu texmîn dike yan tu dibê ew e? Niha li gorî her sê navê dî didane min Melayê Cizîrî ye. Dibê Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî. Yani ya dawî xelas. Ya dawî xelas û xelatê jî nede min. Na me xelatê min da. Cizîrî û xelat jî nede. Eger eger nerast biş xwe me. Xela Melayê Cizîrî. Ez bê Tamam xelas ya dawî. Ya dawî ye. Ê tamam baş e. Wekî dî tişkî dibêje dawî de. Ez wekî dî bi xêrhatina we ji xwe carekî dî dikim û Rumêlan bi rastî bajarekî hûn tev dibînin. Yanî baran tê û herî tune. Xedimatê gelek baş in. Yanî em neştecihê Rumêlan em jî hez dikin yanî dibêjîn. Ê tamam baş e. Xêr hatin û ser çava hatin û spas ser we û ser bernama we. Tu sax bî. Tu jî her hebî û gelek spas ji bo te. Sax bî. Gelek spas. Çawa yî? Baş sax. Ka karê xwe bidê naskirin. Ez ji Emel Sêgir e. Tu jî ji Sêgira yî. Ka behsa gundê xwe bike hinekî ji me re. Gundê me yanî bi şekil am bi çandiniyê tên naskirin û bi xwedîkirina lawiran tê naskirin va tişta yanî. Tu refa çend e yî? Ez bekelorya me. Tu bekelorya yî. Çawa ye? Zehmet e ne zehmet e? Dê baş e yanî heça bixwîne ji war sehel e nexwîne zehmet e. Nexwîne zehmet e ji war e ne? Ê tamam em tu helbesta çawan helbestê kurdî? Ez helbestê kurdî jî ez dinivîsim. Yani Dinivîsî. Tamam ji xwe ji xwe pirsa me jî heye. Em ê pêşî pirsê bikin û paşê em ê bêhnin kat helbesteke xwe bêje. Dibê? Yan jî tê pêşî helbesta xwe bêje? Na ez negirtine helbest. Ez datînim lê ez ji ber nakim. Te helbestê xwe ji ber nekirine? Na ez datînim bes. Ê tamam nixwe em ê pirsa xwe ji te bikin. Tamam. Helbestvanekî kurd ê klasîk bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Ew helbestvan kî ye? Ez çar bersiva bidim te, tu ya rastî hilbijêrê. Tamam. Baba Tahirê Hemedanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Elî Herîrî. Kîjan ji van e? Ez dibêjim Melayê Cizîrî ye. Di helbestek ya xwe de jî dibêje Xema işqê birihtim ez Hebîba xemrevîn kanê Seranser têk bihîtim ez ji derdê firq û hicranê Firqa dîlbera rind e bihîtim her wekî find e Misilmanek dirê min de xeber bitba sultanê Xeber bitba şekirxayê şepal û xof û zîpayê Ku pêre belkî mîrê nayê esîrek wî di zindanê Esîr im lerz û tavê min taqet wê ne perwavê Di işqa wê qe min navê bikim feryad û fîxanê Min navît ez bi feryad kim li zilma dîlberê dad kim şehîdê şubhê Ferhad kim bidim ruhî ji kovanê. Wey bijî ji te re destê te sax bê pir xweş bû pir xweş bû. Dengê we dengê we. Tamam destê te sax bê helbestek pir hêja bû bi rastî. Û li gorî wê jî ji xwe me yanî bersiva rast be em ê me got em ê xelatê bidin te tamam. Beriya wê tu tişkî dibêjî? Na, sax. Ê tamam baş e. Spasiya te dikin distê te sax be ser vê helbestê. Merheba. Gelek bi xêr. Çawa yî? Serçavê min. Karê xwe bidê naskirin ji me re. Ez mamoste Abdullatîf im. Mamoste tu mamoste yî yan? Ez muhamî me. Muhamî tu parêzer î. Karê te çawa ye? Xweş e? Ez wela elhamdulillah karê me baş e, gelek baş e. Ev bû çend sal tu vî karî dikî? Ev bû pênc sal. Ev pênc sal e te tu vî karî dikî. Tu li Rimêlan dixebitî yan? Ez li Girkêlegê me. Girkêlegê û tu hatî vê derê çi xêr? Ez li vê derê li Hedanê zarokên min li vir in. Yek li Hedanê yek li Rewdayê ye. Tu hatî zarokên xwe bibînî? Belê. Ê de baş e destê te sax bê. Em ê pirseke ji te bikin. Kerem ke. Ê temam tu helbesta çawa ne? Xwedê helbesta. Helbestvanî, şe'rwan e. Xwedê têhtîmamatê min gelekî ser helbesta nîne. Erê welleh. Ê temam em ê pirsekê ji te bikin û em ê xeyarata jî bidin te. Temam heke te rast zanîbû em ê xelatekî bidin te, te nizanîbû em ê oxira xwe xêr bikin. Gelekî baş e. Temam baş e. Helbestvanekî kurd, şa'irekî kurd navdar e. Bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Ew helbestvan kî ye? Ez ê xeyarata jî bidim te. Yanî Xeyarata, rasan xeyarata bidim. Temam ji xwe jî xeyarata bidim te. Çar xeyarat in. Baba Tahirê Hemedanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Eliyê Herîrî. Bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Pîre, ez bijim belkî Melayê Cizîrî bê. Tu dibê Melayê Cizîrî? Tu şansê xwe biceribî. Ez bijim Melayê Cizîrî. Tu dibê Melayê Cizîrî. Heke me got eger rast be em ê xelatekê bidin te. Ka xelatan bide me dibêjim. Belkî ne rast dibe. Nizanim ez dibêjim belkî ew bê. Ê tamam baş e tu dibê ew ne? Ê tamam baş e. Heger rast be ji xwe me got em ê xelatekê bidin ne rast be jî şaş be ji xwe em ê te lê em lêborînê dixwazin ji te. Tu mişkile nîne. Tamam baş e çikî dî dibêjî? Saxiya canê te. Tamam destê te sax bê te re bê. Gelek xêr ser çava. Çawa yî? Baş im, spas. Ka dikarî xwe bidî naskirin pêşî? Newcên ji Tirbespiyê xwendekara Zanîngeha Rojava. Xwendekara zanîngehê yî. Tu her roj ji Tirbespiyê tê vir yan? Erê her roj em diçin û tên. Tu nawestê wilo? Xwedê em em nikarin seken bimînin. Êce ji bo wê em diçin û tên her roj. Tu li vê derê sala çendayî tu zanîngehê de dixwînî? Sala dayî ya derçûnê. Sala derçûnê. Tu çawa ye tu zanîngeha Rojava yanî tecrûbek nû ye. Çawa ye bi te re? Xweş e, nexweş e? Rastî tecrûbe ji xwe nû ye. Xwendekar berî me jî niha xelas kirin. Ew jî hem derfet bêhtir çêdibe mesela xwendekar bêhtir tên zanîngehê. Her sal hejmara xwendekarê ku tên bêhtir daxwazî çêdibe û zêdetir jî dibe. Hem êno aliyê beşê me de wek petrol û petrokîmya êno gelek xwendin pratîkî heye em hem tiştê meydanî hene em dibînin. Em ê xweştir wekî dînakê hemû mesela aliyê zangehê dî de piranî di va demê şoreşê de hemû bûbûn tewrî pratîkî gelekî kêm bûbû. Êma em tewrî jî dibin pratîkî jî tecrûbe gelekî xweş e vî alî de. Yanî niha te dibê piştî ku tu derbiçî Tê weke endezyarekî kar bike êdî. Erê. Yanî tu vê baweriyê di xwe dibînî. Cibariya yanî em xilas kirin cibariya em xwendekarê zanîngeha Rojava ne divê em bibin endezyarê ji bo Rojava. Ê tamam em jî vê hêviyê ji te dikin ku tu jî bê endezyarek serkeftî. Nûjîn em ê pirsekê ji te bikin. Bernama me navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku pirsiva rast zanê em xelatekê didin we. Tu jê re amade yî? Tamam. Tamam. Helbestvanekî Kurd Bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Ew helbestvan kî ye? Ez ê çar bersiva bidim te, tu ya rastî hilbijêrî. Tu jê re amade yî? Temam. Bersiva yekê Baba Tahirê Hemedanî, di do Melayê Cizîrî, di sê Ehmedê Xanî, çar Elî Herîrî. Ya duwa Melayê Cizîrî. Di do Melayê Cizîrî. Erê. Tu jê bawer î yan? Ez jê bawer im. Ya dawî xelas. Ya dawî. Ê tamam baş em ê ji ser vê bimînin. Heger rast be em ê xelatekê bidin te. Ji xwe heger şaş be jî em ê oxira xwe bikin em ê biçin. Tamam? Tamam. Tiştekî dibêje dawiyê te. Spasiya we dikim. Em jî spasiya te dikin. Gelek spas. Ebo merhaba ji te re. Ya ahla ser serê min, ya ahla sehla. Bo ev kamîra we be. Wey tu saxî, tu çawa yî? Wallah saxî ew canê we dibe elhamdulillah. Baş bin? Wallahî em jî baş in. Dikarî xwe bidê naskirin, xam navê te nas bikin. Ez Muhammed Beşîrê navê min. Ez ji Mihelleqam. Û ez bi xwe min ji xwe ser dişixulim û ev e bi hev. Çawa ye kar çawa derbasê baş e ne baş e? Xwedê kar yanî maşe hele baş e baş e baş e. Yanî tê qedandin roj rojê tê qedandin. Are xwedê roj rojê tê qedandin baş e yanî. Ne gelekî jî yanî ka heyvê 200 hezarê têra çi bike têra tenekek zeyt û firûçkî nake. Ev e. Belê rast e. Tu ser xetê dişixulê yan? Na xwedê ser xetê naşixulim. Ez mamosta dima sêgira û girkê dijor û xilas. Ji wê bêtir tu karî dî nakî? Tişek dî ne. Heyvê 200 hezarê dinem û xilas. Bigê me ji te ji karê te sekina. Na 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 nesekinî. Na na nesekinî tu sax bî. Pişta tu nebêjê were Na na na. Na hat hat mesîre hebû çûna mesîrê. Ê temam baş e. Em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we. Em pirsekê dikin yê ku bersiva rast dizanê em xelatekê jî didin we. Em ê pirsekê ji te bikin niha. Temam. Helbestvanekî kurd ê klasîk e, şairekî kurd e. Bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Navî bûye Pîrê Eşqê. Ez ê çar bersiva bidim te, tu ji me re bêje kîjan ji va ye. Baba Tahirê Hemedanî, Melayê Cizîrî, Ehmedê Xanî, Eliyê Herîrî. Te bêjî Melayê Cizîrî wayne. Tu dibêjî Melayê Cizîrî yan. Melayê Cizîrî ez ê ekidêm serê ne. Tu di ekidê nê serê. Xelas ya dawî. Xelas ya dawî. Belkî şaş bî. Şaş jî bê xem nake. Tamam. Ê tamam baş e. Tiştekî dibêje piştî. Saxiya we. Saxiya we dibê. Tamam baş e. Spas dikin. Sê te sax bî. Ya ehlo sehlan. Saxiya we dibê û Xwedê Teala we biwefqênê û elhemdulillah saxiya we jî we dibê. Wey tu sax bî. Te her hebî. Ser çav. Erê Sorîn, bersiva te rast bû. Melayê Cizîrî ye bi navê Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Wek me soz ter da em ê niha xelata xwe jî bidin te. Xelata me jî ev pirtûka hane, ew jî ya helbestan e. Bixwîne, pirtûkek pir hêja ye. Tu tişkî dibêjê berîn xilas kin. Ez gelî bi xêr hatina we dikim û spas. Tamam baş e. Dizê te sax be. Em herin cem hevala te jî, hevala te jî bersiva rast da. Belê Emel bersiva te jî rast bû ji xwe te helbestek te heqê wê jî dayê de bi rastî. Yanî di vir de çênedibû got bersiva şaş bê. Ev jî pîroz be ji te re xelata me ji te re. Çekî dibêje dawî. Spasiya we dikim. Em jî spasiya te dikin. Distê we sax bê, distê we sax bê. Serkeftin ji we re. Xatirê we. Spasiya we dikin û ser çava careke dî hatin û ehle û sehle ser çava. Spas gelek spas ser diyariyê. Tu bi xêr biçî. Uxur bê. Ser çava. Nûjîn bersiva te rast bû. Melayê Cizîrî wek Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Ji bo wê jî ev e xelata me. Pirtûkeke helbesta ye. Pîroz be li te. Sax bî. Spas ji bo we. Spas ji bo te jî û Tu her serkeftî be em diziyare ku lo baş te derkevê. Gelek spas. Bi xêr biçî. Spas xweş. Belê ev bo bersiva te rast e û Melayê Cizîrî wek Pîrê Eşqê hatiye naskirin. Ev jî xelata me ye ji bo te ev diyarî. Pîroz bê. Xelata we û kamîra we û şebê we ve kamil tev de ser serê min. Wey tu sax bê te her hebê. Bi xêr biçî. Bi xatirê we. Belê mamoste bersiva te rast bû. Bi tevî ku wilo te ew hetîmamatê te yê ji bo helbesta tune ne jî lê te bersiva rast got. Em ê jî pirtûkeke helbesta bidin te, ji vir û pê de dest helbesta bikî. Saet xweş, rehmet lê û bav, ez serkeftinê ji we dixwazim. Em jî serkeftinê ji te dixwazin, oxir bê bi xêr biçin. Melayê Cizîrî wiha dibêje, Şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min, awirên heybet pilingê dil ji min bir dil ji min. Wê şepalê miskê xalê dêm dûrê gerden xezalê cebheta biskan semalê dil ji min bir dil ji min. Belê temaşevanên hêja ev çend peyv dilopek ji deryaya Melayê Cizîrî bû. Melayê Cizîrî ê ku wekî stûna wêjeya kurdî tê naskirin, wekî pênaseya helbesta kurdî tê naskirin, bi gelek navan hatiye binavkirin. Yek ji wan Pîrê Eşqê ye, her wiha Reîsû Şuara ango Serokê Helbestvanan hatiye naskirin. Ger çiqasî em behsa Melayê Cizîrî bikin wê derheqî wî de pir hindik bê. Lewma jî me di vê xeleka xwe de me bal avête ser helbesta kurdî, evîndariya kurdî, her wiha helbestvanê me yê herî navdar Melayê Cizîrî. Belê temaşevanên hêja, li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Li vir em xatirê xwe ji we dixwazin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re di bernameya Pirsa Me Xelata We bimînin bendî me. Ji vir heyanî heftiya bê hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.